ev gezgezuke em jira geznik jî dibêjin biharan dema ilk çêdibê canek can taze yetişmişti be. Em dibêjin tixwîn zaf dermana zaf xweş e. Diçinin hûr dikin û şîş dene ber. Nav arda şîş çêdike li hev tê xin em temiz rûnê pas dê dikîn dixwîn. Yani zêde xweş e ji me re ê dixwe. Piştî wî jî ev tip te îlac jî hekîm zafî dibin. Kûka wî, serê wî dibin dikelînin ava wî bijîn îlac e. Destekî şawtê ne? Destê mirov sat şawtî nîşxwa şawtê dîjê naçe. Wallahi döpêr min hede da der destê min sê roj bê şawtiya. Yani îlacekî zaf faydaliye bêjin. Ev li vir li vî gundî pir heye. Gundê me heye. Çima heye piçkî veka. Tu zanî çima heye. Texmîna me de şilekî avê hene dûrê kavlanan îllah dûrê kavlan çêdibe dûrê xirban. Ev kavlê zamanî yani bab kalê me de hene evî çêbîne. Yani naqele kûkayî liha. Damlî heye. Îdî avê ya nizanim şixwa kûkayî kefte erdê çêdibî ya nizanim. Belkî millet dema dixwe heye kefte erdê tixmê wî dîsa çêdibe şîn dibe çi ya nizanim. Yani ew e. Rey wî tu bixicayî da şîn dibe. Gezgezûk ew e mana gezgezûkê ew e xwedê zaf îlace zaf faydaliye jî. Dema heywan birçî bê heywan jî dixwe ha. Dema çêre nemîne xillas ke dixwe. Yani haw min nagez ha. Tu bînî?